Hevalên wan ser sera ser çava hatine qenalê min hûn bi xêr hatin. Îro ez ji we re terîfek gelek xweş nîşan dikim. Terîfê min bi tevahî vegan û bê şekirê refîne ye. Wek her tim terîfê min hêsan û bi tem in. Ez dixwazim di destpêkê de melzemeyên ku ez ê bikarînim nîşanê we kim. Em krêmê guzê hîndê bikarînin, gezo bikarînin, keşî dibêjin lê hîndê. Şekirê guzê hîndê bikarînin, du şat espresso em ê bikarînin û ji bo berfemotê hevalno adetek wisa lazim e û belkê min jî wî jî hebin. Berfemotê xwe hevalno em ê du roja çêkin ji ber ku îro em ê bingeha wî çêkin yanî berfemot çêkin. Pişt re em ê danin sarincê û sibê jî ez ê nîşanê we kim tiştekî çawa çêbû. Çawa min got hevalno terîfê me gelek hêsan e, me her tiştê bi blenderê terk xwend. Di destpêkê de ez ê krêmê xwe bixim nav. Niha jî hevalno ez ê gezoyê xwe jî bixim hundir. Min gezoyê xwe nêzîkî 20 deqe di nav avê de şil kir, di nav avê germ de. Yek şekirê guzê hîndê jî bixim nav. Espresso ez ê bixim nav. Her tiştê baş tevxim. Niha ji heval no darokên me ji bo berfemota ez dixim nav aletê wê. Niha ez wê danim sarincê û em ê heta sibê li benda wê bin. Ji ber wê jî bimînin di xêrxweşiyê de heta sibê. Silav! Îro roja dida ye hevano yanî berfemota me amade ye. Ez pir bi kelecan im ku ez ê berfemota bixwim. Em ê niha lê xwe şik bikin, bixemilînin û piştre tevayî binêrin tiştekî. Tiştek ket. Kam dest pê bikin hevalno? Ez niha nîşanê we bikim ez çawa çê bikim. Di destpêkê hevalno ez ê berfemota xwe ji vê derê derxim. Sultanim binêrin çend xweşik çêbûne. Pir şîrîn in. Hêdî hêdî dî dihelin. Ji ber wê jî ez gerek hinekî bi ecele çêkim hevalno. Li vê derê çikolateyê min ê bîtêr heye, min lê helandiye. Ez ê li ser berfemota xwe bikim bi vê rengê. Û hevalno li vê derê bahîvê min heye. Ez ê bahîvê xwe bikim ser. Û hûn dikarin bibînin tiştê ku wisa çêbû. Ez ê ya duda çi bikim hevalno? Ez ê bahîvê xwe hema bixim hundirê çikolateyê. Îro ez çikolate pir ecêb dibêjim ez nizanim çima. Nedî şaş kiriye. Amade ne hevalno? Dixwazim wisa hinekî nêzîkî wê bikim. Gelek xweş çêbûne. Ez ji we re dikarim bêjim ku ji ma ku nimê 1000 carî xweştir e û bi temtir e. Ez hêvîdar im terîfê min hûn ê li mal de biceribînin, biecêbînin û ji bîr nekin di bin vîdeoyê de şîrove bikin û ji parve bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.